Bismillahirrahmanirrahim. Ev xelek, ev beşa henê em dikin dewama vîdeoa pêşiya wê. Yanî vîdeoa 28ê bû, ev ya 29ê ye, ev jî dewama wê em ê qebûl kin. Bêjin welew xellefe hemlen yerîsu ew qet yerîsu. Eger bi şûn xwe ve hemlik hişt, carna dibê waris, dibê waris an carna dibê waris. Umile bil ehwetî fî heqqihî, di heqê wî de em ê bi ehwetê û heqê xeyrihî, heqê xeyrî de jî em ê bi ya herî ehwet, ya herî îtîna em ê pê emel kin. Bice fein infasala hayyan li wextin yu'lemu wucuduhu indel mewtî werîse. Eger înfîsal kir hat dinyayê ew hemil. Wextik were hat dinyayê û nik mirina bavê xwe sax werîse dibe waris. We îlla fela. Eger hat dinyayê nik mirina bavê xwe ne sax hat dinyayê nabe waris. Beyanhu açıklama vê, îzaha vê ev e. În lem yekun warîsun sîwel hemlî, eger ti waris ji bilî wî hemlî tunînin. Ew kane men qed yehcibuhu wuqifel malu. An nexwe waris hene lê ew hemil wextê bê dinyayê kur bê îcabinde wê we hecib bike nexwe min welî sekinînîn. Ve în kane men la yehcibuhu ve lehu muqedderun u'tiyehu. Eger ew hemla bê dinyayê wî va warisê mewcûd hecib nake û ji va warisê mewcûd re jî sehmin behrin muqedder teqdîrkirî hene em ê behrê wa dîn wa. Yanî ew hemil bê dinyayê û neyê dinyayê behrê wa guherîn tê de nîne em ê behrê wa dîn wa. Aîlen în emkene ewlûn. Em ê bi ewlê din wa eger ewl mumkin bê. Kezewcetin hamîlin, wek pîrekek hamîle bê dinyayê we ebeweynî dê û bab, leha simunun ji wê pîrekê re simun heye, we lehuma sudusanî ji dê û baba re her yekê sudus heye, aîlanî bi ewlê. We în lem yekun lehu muqedderun ke ewladin lem yu'tew. Eger Sehmên muqedder tunînin weke ewlad em nizan kure keçe em nizanîn lem yu'tew em berê nadîn wa we qîle qîley bije ekserul hemlî erbaetun feyu'tewne el yeqîn. Qîley bije nexêr ma niha ma hemil netîca wê ekserê hemlê çar in em ê hema behra wa dîn wa. Kam piçkê bi ser tabloyê vê şîrove bikin wê çawa be. Ev e bab ma, ev e dayîk ma, ev e pîrekek hamîle ma. Û em hemla vê pîrekê du keç qebûl dikin. Bav ji xwe wê şeşyekê distîne. Dayîk dîsa şeşyekê distîne. Eger keç bê bav esabeye jî. Pîrek heştyeke em ê ji re qebûl kin. Du keç jî Behrên keça me got ji duduwa û ji duduwa zêdetir bi silûsan e. Em silûsanê jê re qebûl dikin. Ev e me behra bavê dayê, ev e me behra dayikê 14, ev mesela ji 24 e çimkî çar û çar me dayê ne me dibêje feyu'tewne welehuma sudusanî aîlanî. Ev e sudusa wa em digel ewlê didin we çimkî mesela me 24 e ewl dibe dibe 27. Me çar da dayikê, me çar da bavê. Bi esebetî ji xwe tiştek namîne jê re çimkî mesele ewl bûye ji xwe. Pîrek heştiyeka wê heye ev e sê jê re. Du keç jî 24 a di du yanî silusana 24 a 16 e. Ê berhevbûna va hiseyan va behran tev dibe 27. Mesela me ji 24ê ewl dibe dibe 27. Vêca me got welew xelefe hemlen yerîsû ew qed yerîsû ne me qeydî welê got. Li vê dê de mêr heye, xwişka şeqîq heye şûn meyîtî ve û jin bav heye. Ew jin bav hamîle ye. Ew jin bava hamîle kur tê qebûlkirin. Hemla wê kurik tê qebûlkirin. Ê de vêca mêr di vir de wê nivîs tîne. Û eve xwîşka Şeqîq jî wê nivîstîne dewsa binta Silbiye de ye. Ev jinbaba hene eger zarokê bîne dinyayê bila kurî jî bibe bi birayê jinbavê. Ê xwîşka Şeqîq miqedeme ser birayê jinbavê ye. Xwîşka Şeqîq li vir de nîvî distîne, mêr jî nîvî distîne, mal bi xwe zaten didu e, yek û yek xilas dibe mal. Yanî eve eve na vir ser xwe nebî warîs. Yanî esabe ye lê belê tiştek jê re nema. Dema hemil keç be ber hevê şeş yek e. Ev ca em hemle hemla jinbavê vê carê keç qebûl bikin. Wextê em keç qebûl bikin dîsa dibe xwişka jinbavê. Ê xwişka şeqîq nîvî bistîne, xwişka jinbavê jî wê tekmîla silûsanê ke. Wê şeşiyek be dîsa. Hingê wê şeşiyek be, ê wextê şeşiyek be manî me mesele ewl jî bibe dîsa behrek jê re heye. Sisê û sisê û yek bû heft. Mesela me şeşa ye, behra wa bû heft. Yanî ewl bî bû heft. Dêna xwe bide eger ku zelam bê dinyayê, kur bê dinyayê, birayê birayê bavê ye, Xwîşka Şeqîqe nîvî dibe, mêr nîvî dibe, tiştek jê re namîne. Esabe ye lê belê tiştek jê re namîne. Eger pîrek bê dinyayê, keç bê dinyayê dibe xwîşka ji bavê, xwîşka bavê digel xwîşka Şeqîqe, xwîşka Şeqîqe nîvê mal dibe. Xwîşka ji bavê jî şeşekê dibe tekmîla silûsanê dike û mesela me şeşa bû û ewl dibe, dibe heft. Yanî ev qa mesele ev qa mesele eşkere ye û açıq e û beyan e. İnşallah em ê li ser vê de bisekinin heta careke dî bimînin xêr û xweşiyê de.